Li Rojavayê Kurdistanê her dem û demekê kerwanên leşkerî yê hêzên Rûsyê û Amerîka derbasî baregehên wan li deverê dibin û bihêzkirin û bêhtirkirina hêzên wan berdewam e. Herî dawî kerwanekî leşkerî yê Rûsî yê mezin gihişta bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê. Jêderine xwecihî roja çarşemê şeşê Gulana 2020 dane zanîn ku kerwanekî leşkerî yê Rûsî yê mezin ku ji çek û teqemeniyan pêk dihat, ji riya Helebê ya navdewletî gihişta balafirxaneya Qamişlo ku hêzên Rûsî balafirxaneyê ji xwe re wek baregeheke leşkerî bi kar tînin. Ji derê amaje kir ku hêzên Amerîkî rêgirî lê kerwanê Rûsî kirin û nehiştin ji riya Tel Temerê ve derbasî bajêr bibe. Di encamê de kerwanê Rûsî neçar kirin di riya Zirkan Dirbêsiyê re derbasî Qamişlo bibe. Bêhtirkirina Rûsyê ji hêzên xwe yên li Qamişlo re di demekê de tê ku kerwanekî leşkerî yê hêzên Amerîkî jî gihişte baregehên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê. Li gor hin jêderên medyayî di vê derbarê de belav kirine. Piştî destwerdana Rûsyê di şerê Sûriyê de û piştevaniya rejîma Esed ku heta niha di piştevaniya wê de di riya bejayî û asmanî de berdewam e, du baregehên leşkerî Rûsî li her yek ji Himêmîm û Tertûsa Sûriyê hebûn. Di dawiya 2019 de Wezareta Berevaniyê ya Rûsya avakirina baregeha siyem li balafirxaneya Qamişlo ragihand. Ew baregeh balafirên helîkopter yên şerker û çavdêriyê û sîstemên parastinê ji sîstema Pantsir ya li dijî mûşekan, tank û zirîpoş û sîstem û çekên giran pêşketî li xwe digire. Li gor Rûsya ragihandiye, wê balafirxaneya Qamişlo ta bi 49 salan ji rejîma Sûriyê kirê kiriye. Serbarî bicîbûna hêzên Rûsyê li baregeha Sirrîn ya li Kobanê û hin baregehên din jî piştî vekişana hêzên Amerîkî ji wan baregehan. Her wiha jêderan amaje kir ku beriya ku Tirkiye operasyona xwe ya leşkerî li Serê Kaniyê ta bi Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê dest pê bike. 22 baregehên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hebûn, pênc ji wan li parêzgeha Hesekê hebûn. Piştî vekişana wan ji hin baregehan û avakirina her du baregehên Hîmo li dergehê Rojavayê Qamişlo û devera Tirbespiyê li nêzî zeviyên petrolê êdî heft baregeh û xalên Amerîkî li parêzgeha Hesekê li Rojavayê Kurdistanê hene. Di yekê meha yazdan de ji sala 2019 yekem dewriya Tirkî ya Rûsî jî li gor rêkeftina Sûçiyê piştî vekişana Hesedê ji sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re bi kûrahiya sih kîlometrî dest pê kir. Heta niha Rûsya û Tirkiye dewriyên leşkerî yên hevbeş encam didin û berdewam in. Li Rojavayê Kurdistanê gelek caran nakokî dikevin di navbera hêzên Rûsî û Amerîkî de li ser berfirehkirina desthilatê û dabeşkirina deverên petrolê û deverên stratejîk berjewendiyên wan de li deverê û paşeroja wan. Elî Omer.